پێشڤچوونên artêşa hikûmeta Sûriyayê li ser çend bereyan lê navarast û Bakurê Sûriyayê encamên êrişên balafirên Rûsyayê li wî welatî derdixin. Ji dihova artêşa Sûriyayê bê piştevaniya endamên Hezbollah û çekdarên Îranê bereya başûrê Helebê vekiriya û kariye bi alîkariya êrişên balafirên Rûsyayê yên ku hemahengiyê digel artêşa Esedê dikin 5 gundan kontrol bike. Herwiha bereya Bakurê Homsê jî vekiriya dê çarçoveya plana dûrxistina çekdarên opozisyonê ji hêla berava Sûriyayê û girêdana Dîmeşqa paytexت bi Helebê bi rêya derbasbûn bi hema Homsê ve û bihêzkirina cihê Esed li navarast û Rojavayê Sûriyayê waya ku Rojhilata Sûriyayê dibin destê Daeş debe tûbendorî li cihê Esed di danûstandinên dahatî de nake. Rûsyaya got ji sihê meha derbasbûyî ve zêdetir ji 607 êrişên ezmanî li Sûriyayê encam daya. 400 bingehên Daeş û çekdarên opozisyonê kiriye armanc, Serokwezîrê wê Dimitrî Medvedev ragihand. Ew ne ji bo parastina Serokkomarê Sûriyayê Beşar Esed belkû ji ber ji navbêrina çekdarên Daişê li Sûriyayê şer dikin. Medvedev got jî gerê hel welatî xwediyê biryara xwe ya got ji xwe re serokekî helbijêre û em serokê Sûriyayê Beşar Esed wek serokê Sûriyayê rewa nas dikin. Herwiha em li Sûriyayê berjewendiyên xwe diparêzin û diyar kir li cem Rûsyayê giring niye lê pêşva roja Sûriyayê kî serokatiyê bike ya giring ew ê ne Daeş be. Ji aliyekî dinve û dinûtirîn amarên derbarê hejmara kuştiyan lê Sûriyayê rewangeha Sûriyaya Mafê Mirov got rewşa şer li wî welatî di şopênê ragihand. Ji azara 2011 ve heya niha zêdetir ji 9 milyon kes lê Sûriyayê hatine kuştin. Hejmara herî mezin ya welatiyên sivîl e got 115,000 kesin. 41,000 çekdarên opozisyonê û 52,000 ji leşkerên artêşa Sûriyayê û 80,000 din jî ji grûpên corecor. Rewangiyê amaje bo yekê kiriye got ev amar 20,000 zindanî û 11,000 bêserûşwên ji hemû aliyan ve nagirê. û ji aslê 24 milyon kes got hejmara akinciyê Sûriyayê ne 11 milyon kes koçber û penaber bûne di nav û dervî Sûriyayê de. İbrahim Adam, ên